هێزên Sûriya Demokratîk Hesedê ragihand ku wan zindana Sînaa li taxa Xwêran li Hesekê bi temamî kontrol kirin. Navenda ragihandina Hesedê di daxuyaniyekê de got îro hêzên wan destdanîn ser zindana Sînaa û hemû çekdarên ku Daeş yani ku zindanê de bûn xwe radestî wan kirin. Şeva bîstê vê mehê çekdarên Daişê êrişî zindana Sînaa ya Hesekê kiribûn û ew zindan wê demê xistibûne destên xwe. Ev dîmenên ku hûn dibînin yên çekdarên Daişê ne hên hatine girtin yên ku xwe teslim kirin. Berxwedaniyekî pir mezin heta ev çete garîbûn va çeta kontrol bikin. Xana jî birîndarin wek hûn dibînin. Sen nerelisin? Ankaralısın. Ev yek ji wan çekdarên Daişê ku hatiye girtin bi Tirkî dibêje ku ew ji Enqerê çûye Sûriyê û teblî Daişê bûye ji Tirkiye çûye. Yek ji wan çekdarên Daişê ye ku îro ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ve hate girtin. Sen nerelisin?